فرمانگەلدرێژیە دەنگوبەسان کۆمبوونا جڤاتە سەرکردەتیە یەکێتیە نیشتیمانیا کوردستانê لە مەکتەبا سیاسî li bajarê Silêmaniyê bi rê veçû li dîv zanyariyan jî pitiriya civat serkirdetiyê berhev bûne ku sî û sê endamên û mala Bextiyar berpirsê desteya kargeriya mekteba siyasî serperiştiyê diket. Hevdem ev kombûna mekteba siyasî asayiya û çend tewerekan li ser rewş û eger û pêşhatên deverê û herêmê û şerê teroristên Daeş û arîşên darayî yên organ û kadir û endamên êketiyê û kesûkarên şehîdan bo dîtina çareseriyê gengeşe dikin. Herwesa behsê helsengandina rewşa siyasî û rewşa navxweya êketiyê jî dikin. Mala Bextiyar lê destpêka kombûnê de gotarek pêşkêş kir û tekîl lêser êkreziya nav êketiyê û parastina êketiya nav êketiyê ya Serok Mam Celal kir. Her wekû beşek ji bername karê kombûna Evrû ya civata serkirdetiyê pêkhatiye ji şerê teroristên Daeş û rizgarkirina mûl û seredankirina vê dumahiyê ya Heyder Ebadî Serok Wezîrên Iraqê bo parêzgeha Kerkûk.